Li gorî rêkeftineka di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Tirkiya de biryara diristkirina pênc deriyên sinûrî hatibû dan. Lê ta niha jî ji bilî vekirina deriyê Serzêrî ku bi tenê hin cûrên hatin û çûnê lê hene, hîç deriyekî din nehatiye vekirin. Serokê Jûra Bazirganî û Pîşesaziya Dihûkê jî dibêje krîza darayî rêgir bûye û xuya dike ku digel sivikkirina krîza darayî wê pirek li xala sinûrî ya Îbrahîm Xelîl bihête zêdekirin û li demên dîv de wê xalên din yên sinûrî bihêne diristkirin û vekirin. Welatê Tirkiye û herwesa Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ferz zanîn ku alogora bazirganî rêja wê zêdetir lê bêt û ev dergehe bi tenê neşêt evê cêbecê biket. Ji ber hindê ku ferz zanîn hinde dergehê dî bêne vekirin bo hindê wî ku harîkar bin bo dergehê Brahîm Xelîl. Bi dîtineka aborî jî wê vekirina van deriyên sinûrî yên ku biryar pê hatiye dan kartêkirineka baş li ser livîna bazarî biket. Lê bi mercekê ku aramiya siyasî û ewlehî li deverê hebîtin. Biryar li ser hatiye dan her bo xurtkirina mebesta bazirganî kirine di navber her du la de. Lê bi dîtina min heger meselê êmnahî û îstîqrara siyasî yan jî ya êmnahî li deverê xwe cih nebîtin yan jî ser negirîtin, vekirina pira bi tenê bi rastî serkeftinê nabînin bo xurtkirina astê bazirganî. War bike ne ne bes dûkê yanî tu bêjî heta ku Erbîlê Silêmanî û Hewlêrê we yanî eber rê ku hemî bo bo hemî bo şewsa. Xwedê ji hikûmetê dikem û ji hemî cihekî dikem înşallah ev rêkezî ku bê vekirin. Her çend bazirganiyeka herî mezin di xala sinûrî ya Îbrahîm Xelîl li sinûrê parêzgeha Duhokê têt kirin, lê welatiyên vê parêzgehê nabînin ku jê mifadar bin ji bo vekirina deriyên din yên xalên sinûrî. Hîviya wan ew e jê mifadar bin. Girîmana vekirina dergehekê din yê xala sinûrî di navbera Herêma Kurdistanê û welatê Tirkiya bi dîtina welatiyan hîviyek e bo geşekirina wî bazarî ew ê ku bo mawê pitir ji du salan e şelelî may ji sedema qeyrana darayî. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.